Li ser vê raporta siyasî em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê li cem mêvanê xwe mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste dem baş spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de em ê behsa helwêsta we ji encamdana operasyoneke leşkerî, gefên Tirkiyê di avakirina herêmeke ewleh, her wiha encamdana operasyoneke leşkerî ku behsa Minbicê û Tel Rifetê dike. Hûn wek ku PDKS'ê van daxuyaniyan çawa dibînin? Silav û rêz ji we re û ji guhdar û temaşevanê we re û ji karmendê we re. Bi rastî ev operasyona Tirkî yanî metirsî gelekî çêdike. Ji ber ku em milet tev de em bi vegera muhecirînan re ne ew kesê tedî bi çola ketine û dixwazin vegerin. Lê ne bi vî rengî han em dixwazin li gorî biryara 22 54 bi yek du ji bona ku tedî eman jî ji wan re hebe canibê canibê ewlehî ji wan re hebe û dû re jî yanî em ne dijî dijî van mesalan lê bi vî rengî hana ku mustewqenat çêbibin û di bin navê Minteqa Amîne de seranserî hidûdê me karin xirab tê çêbibin û tebîa demografî di herêmê bê guhertin. Ev heya bi rastî ne ciyê rehetiyê, ciyê qeleqê li cem miletê me. Miletê me vî tiştî qebûl nake, bêtir me re fêm dike a ku istihdaf dibe Herêma Kurdistan ya Sûriyê. Yanî ji ber vê yekê dibêjim ev ê ya jî ev ê ya jî ev tiştê dibe. Xuya dike wê bibe lê anha mehdûd e li Tel Rifetê û li Minbicê wê bibe. Dûr e mumkin e bikişe cînî din. Baweriya min de yanî ev gefê tirkî hinek cidiyet xurtî tê de heyî û ji ber ku way dest bi mustewtenata kirine ku ji wan bikin û ew ê ji ber ser zimanê Erdogan ev tiştê hana bû û bê berî jî nuha kiriye sê cara berê çêbûye. Cara wextê Efrînê yanî bi muwafeqe û û wek dibêjin keska rokaya kesk ji Rûsa bû. Di wextê Girê Spî û Serê Kaniyê bi rokaya kesk ji eyamê zemanê Donald Trump bû reîsê Amerîkî û vê carê jî di baweriya min de îhtîmala xurt gihîşa bi dewexde ji her du aliya ji Rûsa jî ji Amerîkana jî Û Amerîka bi taybet erê îlamiyên şer dikin, erê îlamiyên dibên na, divê bi tehdîda Baş e, mamoste Beşar, kîjan alî bihaneyan, hucetan, hucecan dide ber destê Tirkiyê heta ku van operasyonan encam bide? Bi rastî jî yanî xuya ye, yanî ev mesîrat çêdibin, ev îtîsamat çêdibin, ev ev çalakiyê gi dibin bêtir ê PYD dike, gi wêneya bilind dikin û ev şîarat û ev tiştêhanayî bilind dikin ê bêtir Delaletê di ser pkk ser Apoçiya ez dibêjim vêya ne mesela ne mesela disekinînin ne wê operasyonê disekinînin ya wê wê êrîşê disekinînin ya na bel hicetê zêdetir bêtir dixin destê wan gi vî karê xwe berdewam bikin û ji wan tê xwestin bi mesûliyet cem vêya bisekinin û di vê taliyê de bi rastî ew qereyelan jî û hinek kesê wan î di jî Yanî bi vê nerînê re bûn û no em dixwazin her yek bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi tiştê xwe em nabînin derûret ge. Yanî ev êya jî ev tesrîha wan jî belkî xayetî wan î din tê de hebû lê heta hedekî jî cihê rehetiyê bû li cem min. Baş e. Mamoste Beşar di nava raporta xwe de hûn wekû PDKSê we behsa mijarekê kiriye. Bi rastî mijar kevn e lê we nû behsê kiriye. Behsa ev destnîşankirina waliyê Tirkiyê li ser Efrînê. Ev mijar çima niha hatiye derxistin, belavkirin tevî ku kevin e. Û hûn dibêjin ku Tirkiye bi niyaz e ku Efrînê tevlî xwe bike. Dizanê yanî ev ev wextê hene tê gotin me hinek dibêjin in wela Efrîn hatî tehrîrkirin ji rejêmê û ji kesê li dûr rejêmê yanî meqsûd vê PYD'ê yê. Xwezî waba, xwezî waba lê em wextê vê dibêjin em dikin delîlek ew hicetek bêtir ji bo isbat bibe ino Tirkiye îro yanî van van herêma dembî xwe dike. Yanî meselen Efrîn yanî camia Tirkî heye, medarisê Tirkî, luxet xwendin Tirkî, perê Tirkî ne, elema Tirkî, sûretê Atatürk nizam çek gelek tiştê wa kirine û muhafizek eyînan dine ne li Efrînê muqîm li cîkî din muqîm walî eyînan din ji bo mesela îdara şu. Ev ê edilek ino ino Tirkiye binêtê û yan jî. Efrîn emeliyên demî xwe kiriye. Em ferqiyê dixin navêna gino îhtîlal kiriye tiştekê, di navêna tehrîr kiriye tiştekê û di navêna demî xwe bike tiştekî din. Yanî wextê demî xwe bike cihê sekreyê yanî em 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 nabînin eno ji heqê Tirkiyeyê wextê alîkar muaredê û ew tehrîr dike baş beraqe. Bes emelîye netîce vî rengî na bawer nakim vî rengî û em bêjin bêtir Tirka yanî nêt xera kirî Efrînê demî xwe bike û her wiha em bitirsin jî ge ev herêmê gihîn li pêşiya wan çi Girê Spî Serêkaniyê êk bûyê û Til Refat û Minbijî êk êgan he dikin operasyonê lê bikin û çi gefa dixwin gi dibêjin bi kwîraya 30 kîlometr û dirêjaya seranserî hidûd heta bigihê hidûdê Iraqê û Dêrikê wa derane yanî ew ê ya tev dê bi vî rengî han demî xwe bike. Yanî hinekî cihê qeleqan ji xeynî ji xeynî tedî mesel metirsiyê wê hene yanî bi rastî êk tiştê muana gana li serê Enkaniyê û li Girê Spî û li Efrînê muana dikin milet hinekî ji wê ditirsê ge ew qeleqe li wir jî çêbibin întîhakat çêdibin nizam çi çêdibin xwezî mesela tehrîr ba xwezî mesela in wela ev menatiq Ji hineka distendin bidin hinekî din meselen bidin cardî bidin kurda bidin me feradan bidin encûmenê ji were pêşmerge bên têkin werin îdare wê bikin werin wa bikin wela wê gelekî kêfa me bihata me yê gota tiştekî baş alî me dikin lê vî rengê han metirsiyê çê dike bi rastî em bînin ke qeleqê çê dike li ser Di raporta xwe de mamoste Beşar we behsa xaleke din kiriye ez dibêjim ew jî nû ye. Mesela mijara eniya aştî û azadiyê û û Îtîlafa Sûriyê. Hûn dibînin Eniya Aştî û Azadiyê Cebhet Selam û Hurriyê bedîl e ji Îtîlafê re? Îro ne bedîl e bes em dibêjin wextê îtîlaf û muarede rewşa wê nedurist e û ji hevketî ye û bêtir îtîlafan e vê taliyê rengek ji perçebûnê lê ket rengek ji em dibînin Labud ji ima muraceak am ji îtîlafê û ji muaredê re û îadet heykelê jê re û wextê dawa Riyad Hicab li Qeterê xwest muaredê bide ser hev û tişna bike ku pêr derneket em bînin îro me ev qonax muaredakê dixwaze bi şeklekî din ji ber evê muareda me bi rastî heta hedekê em eşkere dibêjin feşilî Wextê feşilî divê em li aliyatê din li bedaila bigerin. Tê bîra me ev Cebhet Selam û Hurriye ji ber sêm û kewînatê esasî ne, Kurd in, Ereb in, Siryan in yanî û yanî sêm û kewînê esasî ne wextê bêtir hinekî bilivin karin vê cebhe hanê fire bikin, tewsî bikin, bêrin Di mukewînat tev di tê de muşarik bibin, mukewînatê siyasî û dînî û miletî yanî wek netew karibin tê de beşdar bin tev de wê wê muaredat xurt çêbibe. Heger ew muareda dijî bimîne ev hanê wê nuh bikaribin têkevin tehalifata karibin tişta hevdur bikin. Ez nabêm îro ne bedîl e bes labut ji bedaela wextê ke rewş bi vî rengî hana. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.